Dembaş, ez yê li devera Aloka ku bi dehan cotyaran li vê deverê bacan çandîne lê berhemê wan ev ê hîn dibînin dehan tan yê di bacana Evrîkê havê têne li ser erdê û rizîne ji ber ku bazar nîne. Ev ê li pişt min yek ji wan cotyara ye li bacanên xwe pêşwext kerik jê vekirî û kiriye di bin laylûna ve niha sor bûne. Ew dikete di nava sindoqa de. Nîva wê tavê tu nîva wê dikete sindoqa de. Ev sindoqê tenê bi 1000 dînara jî bihay nakin. Ev demekê de ku li devera Şariya û Aloka û Sêmêlê bi dehan cotyar vî rengî hene. Em dê zêdetir dêvçûnê keyn û gelek cotyarên din jî dê bînîn bizanîn egerên serekî çi ne ev berhemê wan hosa bi vî rengî nava erdî tête havêtin û zararmend bin. Wan dî nebî mam. Belê mamê ezîz. Hadi ev mehekê ev becanên bin van naylona de ne sindoq po 1000 dînar jî nîne aç. Sindoq 11 12 kîlo tî deyne. Ey mehekê bin van naylona hemû xera mecbûrûn bavî jî naçin min çawa kin jî. Dereke de naçin. Ev bustan hem tu xwe dibînî bi erdê şariya aloka femî hatî neçandin. Nîzîkî 20 20 me'lane li vêrê hebû. Hemiya çandî naçin. Po 1000 dînar jî naçin min çi lêk. Hîn hemî wekû xisaret bûn, zararmend bûne. Gelek xesare bûn. Xwedê me emal girtin, heqê emala me dernanî. Emal me girtin 300 hezarekî tano heqê emala me dernanî. Ava tîtî bînî ev 20 ten vê qadê heyne hemû me avîtîne naçin û kû de. Eger eger êk bêt serêk va bacana te bi kerî di çendê de ye? Xwedê êk bê wê bijê Cohtê wan bi 2000 yani selik 1000 dînarî. Di hemiya dey. Hemiya dinê mecbûr in hemî xerab. Me gotin 2000 me 2000 bi serek de hemiya dinê. Naçin. Gelek spas bo te. Belê bînerên hêja vî rengî spêde heta êvarî li ber va girê bacana tirîn te xwarê. Nîveka firet date ser erdê û êdî kêr nahên, nîvek jî dikete nava va sindoqa de. Ev sindoqe Hema ser neşim rakin babo ya Xwedê. Ya Xwedê ev sindoqa hemî 12 kîlo bi 1000 dînara naçît jî xudanê wê ji ber hindê jî ew daxwastiyan ku aliyên berpirs girîngiyê bidene berhemê çandinê taybetî yê cotyaran da ku ew jî bişin xwe li ser pêt xwe bigirin û berdewamiyê bidene proseya çandinê.